Şehîd jî wiha ye, Nav û paşnav Brahîm Elwelo, navê tevgerî Gernas Başûr, navê bav Şukrî, navê dê Şemsa, cih û dîroka ji dayikbûnê gundê Berkevirê yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê sala 1972 diyan, cih û dîroka tevlîbûnê Beyrûtê sala 1991, dîroka şehadetê sala 1996. Ji bo ku em bêtir li ser jiyana Şehîd Gernaz nas bikin, grûpa aktîv ya Dirbêsî FM serdana malbata wî kir. Ez Ronayê xwişka Şehîd Brahîm e. Ez çi li ser Şehîd Brahîm bêjim kêm e. Ez li ser heyata wî, li ser baqilbûna wî, li ser başbûna wî. Bi zaroktiya xwe dê baqil bû, hadi bû. Meşaklî wî tune bû, ji hevala hez dikir, ji meriva hez dikir. Bi şûkaniya xwe dê. Tu meşaklî wî tune bû. Mêr bû piştî medrese xwend bû bekelorya. Ala esas yanî me wî bir Hesekê wê bekelorya bixwîne xanî me jêr kirê kir. Carkê me bihîst ku wele Şeyh Îbrahîm çûyê cem serok esker. 10 15 ro bûn 20 ro bûn ew çû vegeriya hat. Nema got nema dixwînim got min soz dayî serok ez nema dixwînim ez ê li tev hevala bim ez ê herim çiyê. Li tev hevala bû û Îbrahîm yanî însanekî gelekî mêr bû çavî ji dinyayê gişî ji qey belkî nedişikest mêr bû. Baqil bû hadi bû. Li tev hevala bû li dor salekê belkî kêmtir zêdetir li vir kar kir. Li Sûrî kar kir, li Rojava kar kir derket jî. Derket çiyê li dor salek wî qediya neqediya ji me re mektûb şand wê çaxê ev telefon wan tune bû mektûb bû. Mektûb şand ji sûretê xwe ji me re şandin. Wî jî sûret jî xwestin rêya diyek biçûk ji bavê min xwest wî jî tişt min ji xwestibûn. Rabû bavê min çû kirî bir cem hevalî wî jê re şandin û piştî wê me nima tehm jê bihîst. Me nima tiştek jê bihîst. Yanî sal û nîvek, salek, du sal belkî li çiyê. Şehîd Brahîm cam ji ewliya xwe nexweş bû, mûy xwerî kir. Yanî perçak ji rihê me bû. Heta ez hebim jî ez wî ji bîra nakim ti carî jî. Ji ber rokê dilê me nehişt. Bû heta bekelorya bû, bekelorya çû. Dilê me kesekî nehişt. Baqil bû, baş bû, hadi bû. Ev merivan bû ji merivantiyê re, ji hevaltiyê re. Te çi bigota ew Şehîd Brahîm werê bû. Ê piştî nizam şeş heft saet çi bû ez nizanim heval hate elan kirin û şehîd ketiyê. Em jî wek vê xelkê kişî û serê me bi wan bilind elhamdulillah. Ne di rêk ew çûne ne di rêk kêmaniyeyê û ne ji hevala bû ne ji YPK û YPÇ û GRR GRNL serê çiyê bin em tune bana em ê tune bana. Wexta biçûk bû kêfa ji xwe nayir dihat. Jêhatî bû di medreseyê de gelekî jêhatî bû, şatir bû. Kêfa ji xwe nayir dihat. Karê xwe yê malê kar dikir yanî bi hade bû yanî nedigot tiştekî ji tişkê re nedigot na. Me gota çi hatibû dikir bi a me dikir ji reya me dernedike ji a cam bavê me hatibû. Kêfa ji medresayê re hat heya bekelorya xwend jê hatibû şatir bû. Ê ev rê li pêşiya xwe çêtir dît da ser vê rêyê û çû. Wevdak çûbû ne ew tenê çûbû. Wevdak çû li Meesker. Eskerê Libnanê yî li Şamê bû, li wê de wî dît. Gihat wê de û li wê de wî dît. Û li wê de got min soza xwe dayî û ez venagerim. Ne dipeyivî yanî peyva zêde û di na ji xwe re dihişt, peyvê xwe timî ji xwe re dihişt. Ne dipeyivî, peyva zêde tune bû li cem wî wa peyvê xwe ji xwe re dihişt. Bîranînê wî ma ka zê çi bêjim, wela min gelkî baş bû. Yanî tişkî rokê dilê min hiş ez bêjim wala ev dilê min şitiyê na. Ne dilê malbatê giştî û ne yê cîrana û ne yê kesekî ne şitî. Ha. Mewqifî giş baş bû. Na ez ji dervê nedipeyivî. Peyvê xwe ji xwe re dişt. Nedipeyivî. Çi çêbiba ji derve bidîta, pêr derbas ba nedipeyivî. Lê heval hatin elan kirin. Hatin sûretî wî ewilî birin got ka sûret wexta got ka sûretê şehîd Birahîm. Birahîm negot şehîd wê çaxê tu ji ber teb'an. Cam got Birahîm şehîd ketî. Got na heval em hatin nizamê sûretê wan çawa got cam rast in. Got şehîd neketiba got hûn nedihatin sûretî. Û elan kirin. Û me dan zanîn elan kirin. Û em jî serê me bi wan bilind e elhamdulillah. Û ne di rêk riya şeref û namûsê bû. Wexta ew xwîna xwe nerjînin em ê ana tune bana. Û şoreş bê bedêl nabe. Divê me re bedêlê bidê me re şoreş Serkeve. Şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Ez birayê Şehîd Brahîm Salih ê çûk im. Ez wexta Şehîd Brahîm xortaniya xwe Li emê xwendinê de li bajar dixwend. Ê hevalî gelekî pir bûn. Orta wî hevala pir xweş bû. Dostî wî hevalî pir bûn. Ê xwend heya 12 12 rabû bekalorya çû Hesekê. Ê ji Hesekê jî li wê de heval bêtir nas kirin. Gihaş hevala. Ê li wê de çû saha seroktiyê jî gihaş cend saha seroktiyê. Ê li wê de wek dibê peyman da sûnd xwar ez ez ê tev vê partiyê ez ê bigihim şoreşê. Ê vegeriya piştî vegeriya hat vê de fetrakê ma li vê de jî hinek kar kir şixulê salekê belkî bêtir kar kir. Karê siyasî dikir li nav milet li nav milet digeriya diçû dihat. Got soza xwe dayî ez ê herim ez jî wek van hevalan. Piştî çû wek dibê di 92 de tevlî derbas bû. Berî Newrozê bû derbasî welat bû. Li wê de perwerda xwe jî dî. Perwerde hevalê Ferhat Dîno carekê qala xwe wî dikir. Ku em hevdûr me perwerde jî kir. Me perwerde xelas kir. Piranî yanî li ava şîn bû, li zapê bû, li wê de kar pir kir. Tiştê guhat gotin. Hevala qal kir got li wê de kar pir kir. Carekê şerê wan û qedepê de hevalî wî giş şehîd ketin. Ku hevalek wî tenê ma. Ew jî çar riya pênc riya ku ilmê wan tune bû. Piştî pênc riya ku carekê hevalê xwe li ser hespê kiribû, qantireyê kiribû ilm gihaş hevala ku hevalê Ebas wî bir cem xwe jî fitrak baş gotî tu tu teebî û pir aciz bûyî wî li cem xwe hiştin fitrak baş. Ê piştî wê çi çalakiyê çêdibûn ku derbas dibûyê. Carkê sûre Nûretê xwe jî şandin, hinek sila mila şandin, radyo xwest, misecela xwestibû. Bi piranî yanî şehîdgernas sankî mêrxas bûn, sankî çi bêjim, tu çi jêr bêjî sankî hat bû heyiyat bixwaze xwe ta li vê de bû bi xortaniya xwe yanî rokê kes az nekir. Ji zarokê hez dikir, ji malbatê hez dikir, deng nedikir gelekî, pir nediştexilî. Yanî gelek îşî wî hebûn yanî tiştî henên carekê berî derbas bê xwak me nexweş bû emelî wê emelî bikirana li Helebê. Rabû hat haziriya xwe kir min got ez ê ji te re werim. Ez çûk bûm sefê hefta bûm min got ez ê ji te re werim. Em ê herin Helebê. Ez jî mala kalkê xwe bê xalê xwe û bîrka xwe êdine min got ez ê herim Helebê. Em çûn ber basê ew hat. Ew siyar bû got ney. Got ana li te bigerin wê az bivin. Nizan tu bi ku çûyî jî. Min kir nekir got na wele tê veger. Ê bi Xwedê û piştî wê yanî şehadeta wî jî tiştê gotin hevalê Mûrad ketibû çala ketibû çemberê. Ê heval pir di gaziya wî diçûn. Ji xwe got wê çaxê di wê di wê çalakiyê de şehîd ket. Ê di dawiya 96 de di dawiya 96 de di çalakiya gi hevalê Mûrad ketibû çemberê. Ew jî di gaziyê çûyê, ew jî pêr re şehîd ketiye. Ev e nizanim yanî tiştê yek hat gotin e. Yanî gelek heval pê re bûn. Me hevalê Xalo pêr mayê, hevala Meryem pêr mayê, hevalê şehîd Dozdar Hemo pêr mayê. Yanî giş gişa pêr kar kirî û gişa jî yanî digot însankî hevalê hevalê xwe bû, rihê rihê welatparêziyê pêr re pir bilind bû, rihê şoreşê yanî li cem wî bilind bû. Yanî digot ku ez nerim û ez û ê din nere û ê din nere wê wê ev şoreş çawa bi ser keve, ev milet wê çawa ji bin desta derkeve. Yanî pir ew bû Şehîd Gernas. Ê ku ez wî wek bira bûn yanî ku me perwerde bi hevdûr dî li dor sê mehan zanim çi me bi hevdûr man me perwerde kir ku ew ferizî cîkê ez çûm cîkî din. Yanî got gi çav suretî ket ew nizanim cara ewil hat cem me çav suretî ket wek wa matmayî ma yanî Şehîd Gernas suretî çi bo çi li vê malê gumana mala Şehîd Gernasê îca pir were wek dibê de esifî de yanî yanî tu çi jê bixwesta nabûn tune bû cem wî yanî karîbû qemîsê xwe bida te. Çişt ema çişt der bêjim yanî pir bi hevala re yanî dostî û hevalî û li malê rû nenişt riyê li malek werê bûn yanî ev bûn tiştê tê bîra min tiştê yanî gor wek dibê orta min gelek bû jî tiştê wî hebûn tiştê tê bîra min werê bû pir pir ji xwe hez dikir pir ji çeka hez dikir dixwest hema Walla ez ji min re negot yanî bi wê çaxê ez bi min re were nîqaş çênebûye ez wî ferqa umir pir bû bes me jêr got yanî tu çima li vê de got na ez herim min soz daye ez herim çiyê şoreş li vê de tenê nameşî yanî ez ê li vê de çi karî bikim. Ber ez jî wek vê alemê bim, ber rok goyrokê konê reş li ber xaniyê we jî wê bê da dagirtin yanî wê wê bê vegirtin. Hûn ê jî ez ê jî bibim şehîd wek hevalê xwe. Yanî ev tiştana digotin. Yanî carna derdiketin em diçûn ser bîrê zarok bûm. Stranê şoreşgerî di vê dixist û li ber direqisî ew û xortekî me yê hebû. Uca dîlan dikirin, dîlan dikirin. Digot sala bê ez ê li serê çiyê bim. Digot sala bê ez ê li çiyê bim. Yanî ev tiştana tê bîra min carna. Ez dibêm bê şehîd welat ava nabin, milet xelas nabin û helbetê bedelê welata şehîdin xwîn e û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.